Radyo Gudarên Delal, Radyo Rêya Teze bernama xwe ya îroyîn pêşkêşî kar û jiyana dota Mamosta Hecî Cindî û Zeyneba Îvo herwiha jina helbestvanê Kurd yê navdar Fêrîkê Ûsiv, Rewşenbîra hêja Frîda Hecî Cewarî dike. Îsal 80 saliya wê temam bû. Gotinek heye dibêjin piştî her mêrekî çê jineke jêhatî heye. Û dîsa dibêjin jina baş stûna malê ye. Îro ez dixwazim ji we re hema serkulfeteke wisa serkesiyetiya ronakbira hêja Frîda Hecî Cewarî gotinan bikim. Belê, kar û barê Frîda Hecî hêjayê nirxa bilind e. Wî carê min xwest wê bi xwe û kesiyetiya wê nas bikim û we re bidim nasîn. Ev temenê xwe ya 80 salî de li bajarê Êrêvanê paytexta Ermenîstanê de dijî. Her çi qasî jî Frîda Hecî pêşî xwe ve matematîk e, lê dawî temenê mezin de xwe li kurdzaniyê girt. Babedekirina lêkolînên bavê xwe û tekstên zargotina kurdî yên ji aliyê wî beravkirî û çapnebûyî herisa jî ji berhemên mêrê xwe Fêrîkê Ûsiv ji bona veşandinê bi wergerandina van ji tîpên kîrîlîk ser tîpê latînîn û çapkirina van ve gîro bû. Cî gotinê ye, ji bona her pênc keçên Hecî Cindî îdeala mirovatiyê û ronakbiriyê ya here bilind bavê wan û dayika wan bi xwe bûn. Ev dê û bav kîjana jî rêçeke geş hiştin dîroka rewşenbîriya Kurdan de. Heciyê Cindî yê ku bi şev û roj ser berhemên xwe kar dikir, borcê xwe ya bavtiyê ya terbetkirina ewladê xwe jî bîr nedikir. Ewî her pênc keçên xwe dan ber xwendinê û her pênca jî xwendina bilind temam kirin. Ji wana didu bûn doktorê zanistiyê. Frîca Gurbihişt profesor doktora zanyariya medîsînê lê Nûrê doktora zanyariya hunermendiyê, Frîde bû matematîkzan, Zînê kîmîk lê Nazê jî matematîk di warê kîbernetîkayê de û niha jî mamostayê zanîngeheke Rûsyayê ye. Her pênc zarên Hecî Cindî jî bûn ronakbirên kêrhatî gorî zanînên xwe ronakbirên xwedanê zanebûnên kûr û dewlemend. Ber ku ev rê bavê wan xistibûn pêşiya wan û weke Frîda Hecî di bîranînên xwe de kifş dike, bavê wan ji wan re gotibû, Em baylozê gelê xwe ne nava biyaniyan de. Ev gotina Hecî Cindî dihate wê wateyê ku ev û neferên malbeta xwe berpirsyarên gelê xwe ne û gotî bi kar û barê xwe ne ku tenê şexsê xwe û gelê xwe jî nava biyaniyan de rûspî, serfiraz û serbilind bikin. Û gorî vê gotina bavê keçên wî heta ji wan hat xwe dan ber xwendin perwerdê ku bibin kadroyê kêrhatî û bavê xwe vê yekê kêfxweş û serbilind bikin. Bi vê yekê zarokên Hecî Cindî jî cuktiya xwe de li ber çavê xwe didîtin çiqas mirov dibin hevcê zanîn, nav û deng, rûmetê bavê wan ya mezin û bilind. Û ji ber vê yekê bû jî ku zarokên wî hev didan hêjayê wî nav û dengê wî ye bilind bin. Bandora Hecî Cindî ya qenc ser zarokên wî, şîretên wî, kêrî wan hatin ku paşerojê bibin ronakbirên kêrhatî ji bona civaka mirovatiyê bigihîştî. Çava min pêş de got gudarên delal deyê kanûnê 80 saliya Frîda Cevarî temam bû. Lê mehekî berê wê heştiyamîn salvegera hevserê wê helbestvanê mezin Fêrîk Yûsif hate serî. Komeke rewşenbîrên Kurd ji Gurcistanê, Ermenîstanê û mêvan ji Bakurê Kurdistanê seredana welatê helbestvanê gewre Pampa Kurdan kirin. Ji bo vê rojê qîza Fêrîkê Ûsif û Frîda Cevarî Zerê Xanim mal muzeyê bavê xwe damezirand. Me meqbera wî ziyaret kir û li dibistana ya ser navê Fêrîkê Ûsif de tevî karê meresîma diyarê roja ji dêbûyîna helbestvanê mezin bûn. Mixabin ji bo tendurestiya xwe kulfeta Fêrîkê Ûsif Frîde Xanim ser vê meresîmê hazir nîbû. Frîda Cevarî di sala 1934an de Êrêvanê di malbeteke rewşenbîra de ji dayik bûye. Keça Hecî Cindî û Zeyneba Îvoye pirjêhatî û şereze, piştî qedandina mektebê bi medala zêr Êrêvanê xwendina xwe li Zanîngeha Moskowayê di beşa fîzîk-matematîkê de didomîne. Pey vê vedigere Êrêvanê û li vir nêzîkî 50 salan pêşê dibistanê de pişt re jî di kolêcê de mamostatiyê dike. Di vê navberê de weke 30 salan ev seroka mamostayên beşa fîzîk-matematîkê bûye. Frîda Cevarî gelek car bûye beşdara konferansa navnetewayê û gotarên xwe di konferansan de xwendiye. Gotarên vê dereqa Hecî Cindî de di 25 hejmarên Riya Teze de derketine. Xwendkarên wî gelek caran pêşbirkên matematîkî de cihê birûmet digirin, çawa li Ermenistanê wisa jî dewletên din yê Sowêta berê. Frîda Cewarî tevpeyvînekê de dide kifşê. Piştî mektebê min dikaribû bi xwe hilbijarta li kîjan zanîngehê de bê îmtihan xwendina xwe bidomînin. Hema vê salê li Moskowayê zanîngehê bi navê Lomonosov vedibû û ev gelek dixwest hema li vê zanîngehê bixwenda. Ev û hevala xwe gerekî bi hev re biçûna. Lê rojek berî çûyîna Frîde xanim bavê wê hat û bi xemgînî got ku cihê wê dane kurê generalekî û ev dikare li zanîngehê bi navê Lenîn de bixwîne. Frîde xanim gelek xemgîn bû. Bavê wê digot, Dinya ya zoran e lawo, ber xwe nekeve, belkî jî ya xêrê ev e. Her wiha Frîda Cewarî xwendina xwe li Moskowayê qedand û vegeriya Êrêvanê. Ev dixwest Êrêvanê jî xwendina xwe bidomîne. Lê wisa çêbû ev û Fêrîkê Yûsif zevicîn. Fêrîk gotê, Tenê mekteb, tu yê li mektebê kar bikî, çend saetan dersan bidî û vegerî malê. Û wisa evî 50 salan mamostatî kir. Fêrîkê Ûsiv û Frîda Cewarî re du zarok çêbûn, kur û qîzek, Zerê û Zoro. Ji sala 1957an Frîde Xanim tevî bavê xwe Hecî Cindî tevlî hazirkirina pirtûkên dersan yên elîfba û zimanê kurdî ji bona dersxana sisyan dibe. Frîda Cewarî ji bo kar û xizmeta xwe yê hêja û pir sala bi gelek xelatên dewletên yê bilind ve hatiye rewekirinê. Di sala 1975an de medala ji bo karê efatiyê hemen salê de hêjayê nîşana serkeftiya karê sosyaliyê bûye. Di sala 1962an de hurmetnama Wezareta Ermenistanê ya Ronkayê standiye. Di sala 1979an de navê dersdar metodîstê hêja qazanc kir. Sê caran hatiye hilbijartinê wek parlamentara Şêwra bajarê Êrêvanê, dema Sowêta berê. Di sala 1981ê de bi Ordena Sowêtiyê ya pir bilind ya ku Moskov heq dikir Ordena Xebatê ya Beyraqa Sor standiye. Di sala 1998an de tevî karên Kongreya Niştîmanî Kurdistan ya çaryamîn bûye. Heta niha 28 pirtûkên bavê xwe Hecî Cindî û hevserê xwe Fêrîk Yûsif amade kiriye û daye çapkirin. Di sala 2010an de wê pirtûka bi navê Bîranînên Min bi alîkariya Serokê Înstîtûta Kurdî ya Parîsê Kendal Nezan hatiye çapkirin. Bêgilî di jiyana Frîda Cewarî de malbata rewşenbîrî roleke gelek mezin lîstiye. Nivîskar Wezîrê Eşo di pêşgotina pirtûka Frîda Cewarî Bîranînên Min de nivîsiye. Ez sebeb û bingeheke serkeftina Hecî Cindî û zarên wî ya here giring dihesibînim tifaq û yektiya wî û pîreka wî Zeynewa Îvo û wê rewşa aramî ya ku li ber vê yekê di malbeta wê de çêbibû. Dema hevpîvîna me Frîde xanim bi mikir û bi xemgînî tîne bîra xwe. Diya min û bavê min ji salên 30 di Radyo Rewanê de beşa Kurdî de kar dest pê kiribûn. Lê tu kaxez tunebûn ku wan kar kiriye, hemû winda bûbûn. Bavê min berî nexweşiya xwe çûbû radyoyê û ji berpirsyarê arşîva radyoyê xwestibû ku ku bendên dengê wan yên van salan qeydkirî bide wan. Lê geriyabûn negeriyabûn tiştek nedîtibûn. Gelek zelal bû ku bi zenebûn hemî winda kiribûn. Frîda Cewarî dide kifşê. Bavê min sala 80 diçe cem mezinê radyoyê. Yê ku ji salên 30 heta salên 80 radyoyê wek berpirsyar kar kiribû. Bavê min ji wî re mesele dibêje ku her tişt winda bûye û ji wî kaxezek wek şehadetî dixwaze ku van salan Hecî Cindî û Zeyneva Îvo di beşa Kurdî de xebitîne. Û serokê radyoyê ev kaxez didê. Li gorî kîjanê jî bavê min û diya min salên 30 heta girtina bavê min beşa Kurdî de wek redaktor û spîker xebitîne. Tunebûna van dokumentan dibe sebeba şaşiyan. Heta par jî reportajekî de gotibûn ku Radyo Kurdî ya Rewanê ji sala 1954an hebûye. Lê min dîsa nivîsî ku ev şaşî ye. Fotoya diya min jî heye ya sala 31ê. Kincên kurmancî di radyo de li ber mîkrofonê xeberan dixwîne. Diya min gilî dikir ku ji welatên derve hatibûn û dixwestin bikişandana û derberê wan de binivîsandana. Bi rastî jî gudarên delal eger ne melumetiyên Frîda xanim dibe ku kêm kes haş van xalên giring ji dîroka Radyo Kurdî ya Ermenistanê hebûna. Gudarên delal çend roj berî vê biriya radyo telefonê min heyfpeyvînek digel xanima hêja Frîda Cewarî çêkir. Rast e bi gor temenê wê ye mezin û tenduristiya wê ye ne hevqas jî baş û ne nêrê wê yekê Frîde xanim xatirê min neket û razîbûna xwe da li min ji bo ku bersîva çend pirsên min bide. Bêgilî Frîde xanim di peyvandin û tevgera xwe de jî gelek maqûl e. Kerem kin gudariya hevpeyvîna me bikin. Êvara te bi xêr Frîde xanim, tu çawa nî? Saeta te çawa ne ez benî? Êvara te xêr, bêla qîza min. Ez baş im. Berê kêleka min e, şikir baş im. Çend roj şûnda roja ji dêbûyîna te ye, bi navê radyogudarê me, bi navê civaka Êzdiyên Gurcistanê dixwazim pêş de rojbûna te bi dil û can pîroz kim, sihet û qewatê, emrê dirêj û dilxweşiyê ji te re dixwazim. Ez hew razî me wekî te min re têlê xist bûna 80 saliya ji dayik bûna min. Sitiya Frîde, bibî nefera maleke rewşenbîrên va bi nav û deng, bibî qîza Hecî Cindî, Zeyneva Îvo û jiyan bi helbestvanê mezin Fêrîk Ûsiv re çawa bû gelo? Terqa Hecî Cindî Zeyneva Îvo, erê wele ez qîza wan e ya duda bûm, qîzeke marîfet bûm, em gişî me xandiye, min xilas kiriye bi mêdala zêr wa. Ez razî me wekî tu qedrê wan a aqa pir zanî ya dê bavê min ya Fêrîkê rehmetî. Bextewareke mezin e wek ez qîza wan hevdu meznaya me û xanima Fêrîkê Ûsiv im. Zaf min re ketim bûye helbet û dijwarî jî hebûne, tengasî jî hebûne. Frîde xanim, em warin ser jiyana te wek jineke Kurd û dereqa wê yekê de deng bikin. Bêguman mezinbûna di malbeta rewşenbîrên de derfet daye ku tu bixwînî û pey re jî kebantiya helbestvanê bi nav û deng re û karê malê, xebat û terbetkirina du zarokan ne tiştekî hêsa ye. Û dîsa jî tu û her pênc xwişkên te hûn di warê zanistiyê li pêşê xwe de pir serkeftî bûne. Çi bû sirra pêşketina te? Bavê min timê me re digot, Hakî hûn ça baylozê Kurdistanê ne, nava xelqê de hûn gehekî pak hîn bin, pak bixebtin, pak şukrê xwe gehekî bikin. Wele me giştî em her pênc xwişka we jî dibistana de timê me rind xandiye, erê xandina bilind jî me standiye her pênc xwişka we. Ez çûme Moskvê, di Moskvê de min xandiye. MGP'î, Înstîtûta Pedagogiyê ya ser navê Lenîn de. Paşê pey re ez hatime Yêrêvanê û me tevî bavê xwe me şeş pirtûkê zara hazir kir. Alîfa me hazir kir pirtûka zimanê kurdî bûna dersxana sisya. Pey wê yekê re ez ketim ser xebatê. Ez 50 sala mekteba Yêrêvanê xebatê me ça mamosta matematikayê. Gela qîza min te ji min pirs kir çi bû sura pêşketina min. Ez meriveke zanî çan im. Zav xîret, xebathez. Frîde xanim dibêjin ku piştî her mêrekî çê jineke jêhatî sekiniye. Bi saya keda te ya nehêvşandî karê pir sale te popularizatsiya berhemên malxê xwe Fêrîkî Ûsiv kirin, eyan e ku gelek helbestvanê hêja hene lê pişt vefata wan kêm kes hene yên ku bi xwedî mîrata wan ya efrandariyê derdikevin. Û ji ber ku dema Sovêta berê kêm mecal hebûn Kurdên welêt nasiya xwe bidin efrandinê nivîskar û helbestvanê me, baweriya min heye eger ne karê te bûya, dibe ku civaka me wê kêm dereq û fêrîk û sivda bizanibûya yan jî dibe pir dereng wê keda wî nas kirana. Frîde xanim tu danhera 20 pirtûk anî. Û çawa ez pê dizanim çendik sal berî wê te van pirtûka temam kir. Vî emrî de ev qas xebat û kar ne dijwar bû ji bo te. Ez ê te re bêjim 2003 salê xwe re komputer kirî û ser komputerê min dest pê kir nivîsara bavê xwe û Fêrîkê Rahmetî neşir kir. Yê bavê xwe yê neneşirbûyî min dikir. Pênc şeş pirtûkê wî kiriye. Paşê êpêce pirtûkê Fêrîkê Ûsiv kiriye. Du sala de sê to min hazir kir min re zaf çetin bû. Frîde xanim, te pirtûka tenê amade dikir? Na, heta 2007 salê çerkezê reş min re dixewitî, berbîn dihat, digot were em dîsa binivîsin. Rame ruhê wî. Erê wele. Ji rewşenbîrên me yên Ermenistanê kê dîsa alîkariyê dida te? Na, kes nedida. Heta 2013 salê heta par. Belê. Min 20 pirtûk dane weşandinê. Berî wê min şeş pirtûk jî bo zaroka mektebê hazir kir. 28 pirtûk. Şeş pirtûk min tevî bavê xwe hazir kiriye. Ew pirtûkê baş in. 22 pirtûk min xwe xwe dereqa Fêrîkê Ûsiv da nivîsiye, dereqa Hecê Cindî min zehran nivîsiye û min ew temam dinivîsî zanî bûna çi. Wextê bavê min nexweş bû, em giş diçûn ber bi bavê xwe miqatî lê dikirin, tevdiya xwe rûdiniştin, tişt dixwandin. Lê ez wextê diçûm min digot na, ez gerekî min qîm dereqa hal wextê Hecê Cindî ta temam pê bihesim. dipirsim û min digot de min re bêje. Îja ewî digot ça salê 30 hatine rewanê, ça xebat kirine, ça 38 salê hatine girtinê. Îja wextê girtina xwe digot meriv şaş dima. Axir 12 roja ser linga maye, ser piya maye û gotine bêje tu xaş Bedirxan heyî, bêje tu xaş wan gule heyî wekî tu çûyî rayona bona berevkirina miqala hema li ser xatirê folklorê tu çû gunda digeriya û seva wê yekê bavê min girtin. Ferîde xanim çend sal hepsê de ma Hecî Cindî Remetî? Bavê min tenê salek ma hepsê de, peyra bavê min û Derdoyê Gênco ew her du hev re dabû rûniştandinê. Pey girtina Hecî Cindî û Derdoyê Gênco re her tişt hate girtinê. Riya Teze hate dadanê, Radyoya Kurdî hate dadanê, Înstîtûta Edebiyatê. Ferîde xanim ez benî çend roj şûnda 80 salên te temam dibin. Niha wextet li pişt xwe dinihêrî, salên bihirî dikevin bîra te, tu dikarî bêjî te têra xwe jiyaye, tu jiyana xwe razî yî, çi kir û çi dixwast hîn bikira te, kerem ke. Wele Xwanaxriya ez zaf fikirîme, gelo ez razî me jiyana xwe, min çi dikaribû dîsa bikira, min çi nekir, çi kir, lê ez texmîn dikim wekî min zaf tişt kiriye. A tişt kiriye du sala da 2008 salê heta 2011 salê du sala da min sê cildê Fêrîk Yûsif min dane weşanê. Du sala da sê tom sê cild bida neşirkirinê ew karekî zaf zaf mezin bû. Paşê min dera xwe bavê xwe da tiştê zaf baş nivîsiye. Ferîde xanim, ez îro nikarim ji te pirs nekim fikir û nêrînên te dereqa bûyarên Şengalê û Kobanê. Eyane dê û bavê te yê remetî her du jî ji ber qetla Roma reş felitî bûn, ewana her jî sêviyên fervana bûn. Ewana çadê qirkirin û koçberbûna êzdiya bûn, helbet jî ewana qala reva xwe û zaroktiya xwe ji te re kiribûn. Ya zelûliya xwe, telî tengasiya xwe, îro kengê hezaran êzdiyên Şengalê û Kurdên Rojavayê Kurdistanê koçber bûne, qira wan tînin, gelek jinê me revandine, çi dixwazî bêjî dereqa mêrxwasiya qeyremaniya şervanên Kurd yên ku dijî terorîstên Îslamê şer dikin, çi gotinê te heye ji bo wan dayika Ferîde kerem ke? Kurd temam gerekî yek bin. Kurdistan azad be û şên be. Û xelkê Şengalê û Kobanê jî ez zaf dixwazim weke wana bi dilê şa herin malê xwe, razî bin ji xalê xwe. Meriv gerekî ji xalê xwe jî razî be. Bira aşiqî û aramî bê ser Kurdistana me. Xwestina min lap mezin e. Wekî şer kuta be û xelk vegerin malê xwe bi dilê şa. Jiyana xwe bira xweşî û aramî de derbas kin. Ferîde xanim tu çûyî Kurdistanê, te seredana Lalişê kiriye? Ez çûme Kurdistanê wexta ser saliya bavê min gere derbas kirana li Duhokê. Hatimekî pir mezin ser min hişt çûyîna min Lalişa Nûranî wekî hema Kurdistanê de me û zewrin tê xweykirinê. Te dizanî ku pir dereqa kurdîtiyê êzdîtiyê deng dikin van dawiya tu çawa pirsa kurdîtiyê êzdîtiyê dinêrî? Ev rast e ku hinek hene dibên êzdî ne kurd in, tu çawa vê pirsê dinêrî? Na, wextê em çûk bûn, 16 salî bûn, me gelekî pasport bistanda, îja me stand, pasporta me gişka de hatibû nivîsarê weke em kurd in. Ya min ya xwişkê min gişka me xanewîsî bû kurd. Îja zaf cara wira jî Yêrêvanê jî wisa bû wekî min re digotin çira famîla te cewarî ye ne cewariyan. Min got wisa ne em miletekî ne kurd û êzdî yek in, zimanê me, kultura me gişk yek e û em rastî kurd in. Em nikarin ji vî miletî xwe biqetînin. Bavê min me re timê digot Em Kurd in lê hebedina me ya êzdiyan e hûn bîr nekin lê em rastî Kurd in. Îsal Stenbolê du cildên bavê min tê neşirkirinê û navê wan Hekatê Cemaeta Kurda ye. Firde xanim gelek spas û mala te ewa ji bo ku te îmkan dît bersîva çend pirsên min dan dest û dilê te sax bin herwiha dubare spasiya we û her neferekî mala we yê li gindar yên ku hene dikim û rehma Xwedê. Çûya re dixwazim ji bo kar û xebatên we, ked û emeka we û bandora we ya li ser çand û wêjeya kurdî de tême destê te dayika delal û car din ez dil û can rojbûna te pîroz dikim. Spas Bêla can, spas wekî taqa te ji min re got. Ez ê zaf şona wekî te min re xeber da. Cimata me Gurcistanê re ez dixwazim wekî ana sax bin, silamet bin, serbest bin. Şa bin, xebatçiyê radyo pêşda çûyînê mezin dixwazim. Ez ew razî me wekî we min re têlê xist bona 80 saliya ji dayikbûna min. Sax bin, sax bin, silavet bin. Xatirê te Frîde xanim. Xatirê xwe bê we qîza min. Ew e Frîde Cewarî. Frîde wek xanim xatûneke kurmancî ji bona miletê me jî bû sedema serbilindiyê. Her dem wekî bav û kalên xwe, malxuyê xwe, êşa miletê xwe dikişîne û qet jî bîr nake. Wê mezinaya xwe ji stûnên mezinaya malbeta Hecî Cindî, rewşenbîriya xwe ji dibistana Sowêta berê ji kaniya Pampa Kurdan, şêlîn û landika rewşenbîriya Kurdayê mezin wergirtiye. Frîde xanim bînfireyî û aramiya xwe li dijî hemû astengî û dijwariyên jiyanê bi ser diket. Belê gudarên delal, jiyana mirovan bi salan nayê jimartin, ne jî bi mal û milkên ku mirov ji dû xwe dihêle. Jiyan bi bîranîna keda helal, qencî, comerdî û mirovatiyê tê pîvandin. Armancên ji bo mirovên xwedî berhem, têkoşîn, xebat û kar e. Frîde xanim bîranînên xwe de qala malkê xwe Fêrîk Yûsif dike, tîne bîra xwe. Şev û roj ji bo Fêrîk Yûsif yek bû. Carinan di nîvê şevê de çira wê dixist û dest pê dikir dinivîsî. Kî divêribû dengê xwe bikira? Carinan ji kesên dora wî ve bi taybet ji aliyê civaka komûnîsta ve nedihat fehmkirin. Gelek car helbestên wî ji aliyê neyarên wî ve dihatin tercümekirin bermenî ku wî ji bo gotinên wî di dijîtiya ramanên sosyalîzm komûnîzmê gunehkar bikirana. Hey civînên nivîskarên Kurda de dereqa wan tişta de digotin. Berevokên helbestên wî paş de didan. Hemin çavneborî, ernûsî, nezaniya hinekan jî alîkî de kar dikir. Çerkezê Reş ku xêrxwazê Fêrîk bû nivîsiye. Helbestvanê mezin Fêrîk Yûsif ku serdapê de îsaf bû dest neyara her gav dizêriya. Frîde xanim dilêşî dikire bîra xwe ku ji bo van pirsgirêkan Fêrîk çû gund. Li mekteba gund dersê kurdî dida zarokan. Ev jî gelek car ji Êrêvanê diçû gund bal malxî xwe. Hevşa mala wan gelek xweş bû, ewan bi hev re li hevşêr û diniştin û xweş xweş deng dikirin. Frîde xanim bi ken û dilnermî bi bîr tîne, Fêrîk zû bengî dibû. Îja dihat ji min re digot, ji min re qal dikir. Lê bavê min timê digot, dilê poetan wisa ye qîza min. Bengî nebin nikarin binivîsin, hîn be, gerek wa be. Min jî qedera xwe qebûl kiribû. Lê Fêrîkê Ûsif hestên xwe, razîbûna xwe ya bêhed hemberî helaliya xwe di helbesteke xwe de wiha nivîsiye, Helala min re. Û niha wextê ez wiha bê saet dinalim nava telî tengasiyê bîra xemxuriya te ye kinêzî. Ez geleka we hatim xwepandin. Dilê te ê şand min nezan nezan. Lê axir min dît ya here a min Ya here bedev ev tu yî dîsa. Frîde xanim pey mirina mêrê xwe vê helbestê dibîne. Belê gudarên delal bi karkirina xwe ye êgin jêhatî wê dota gelê me ye şîrhelal keda xwe ye bêhempe kire nava dîroka edebiyata kurd da. Ber vî yekê jî ronakbirên kurd kar û barê Frîda Hecî bilind dinirxînin. Di vê navberê de nikarim rola dayika Frîda xanim Zeynawa Îvo nedim kifşê. Her tenê dixwazim bêjim, sebeb û bingeheke serkeftina Hecî Cindî û zarên wî ya herî giring helbet jî tifaq û hevdu fehmkirina wî û pîreka wî Zeynawa Îvo û wê rewşa mala wan a aram bû. Geleka ji bo vê yekê xwezla xwe li vê malbetê danî û di wî warî de roleke serekîn pîreka Hecî Cindî Zeynawa Îvo dilîst. Vê kulfeta aqilbend hev dida ku qedir û rimeta mêrê xwe ne ku bi tenê nava xelqên derve de lê herisa jî nava zarê xwe de bilind biparêze. Zeyneva Îvo jî karê rewşenbîriyê dikir. Hecî Cindî jî rêz û hirmeteke bilind helala xwe re digirt. Her mirov dikare tenê ser nimûna vê malbetê, ser vê tifaqê, ser vê hevrûniştandina van mêr û jinan zinde girtî bimîne. Rast dibêjim min nedîtiye wekî jinekê piştî mirina mêrê xwe karê wî berdewam bike. Evî nava deh salan de temenê xwe ya mezin de 28 pirtûk amade kirin û veşandin. Ê seba wê keda wê ye bêhempe û giranbiha ji bona xwedî derketina ji keda wan her du mezinên çanda me bi karkirina xwe yê êgin, jêhatî, canfîdan wê dota gelê me yê şîrhelal berhemên edebiyetê giranbiha me xwendevanan re û ronakberên Kurd re hişt. Ji ber vê yekê jî ez bi navê hemû ronakberên Kurd, hemû radîkdarên me spasîke mezin Frîda Hecî Cevarî re dibêjim. Bêguman, kar û emekî Frîda Cewarî ya mezin û pîroz kete nava rêza ronakbirên Kurd yên berhemdar, lêkolîndarên hêja di warê edebiyat û çanda Kurdî de û ser de jî dibêjin destê te xweş dayika hêja, te bi kar û barê xwe her va mêrxasî û qeyremaniyek mezin kir. Û li vir ez nikarim perçeyek ji pêşgotina pirtûka Fêrîk Yûsif berewoka berhema ya ku piştî mirina wî Frîda xanim veşand ji we re nexwînim ya ku bandoreke mezin li ser min hîşt. Frîda Hecî di bîranînên xwe de temî û wesiyetên mêrê xwe wiha tîne bîra xwe, Çawa Fêrîkî Yûsif rojekî berî birina xwe gotibiyê, min poyêma xwe Hezret Defter da ya ku dereqa emrê min de ne par serhev de anî tiştê zêde tê de hene. Pey mirina min re êdî tu dizanî Frîde, yaziya poyêmê dihêlim ser te. Ev bûn gotinên wî yên dawiyê. Roja din helbestvanê mezin çû ser dilovaniya xwe. Belê, jina wî ye şîrhelal û dilsoz temî mêrê xwe anî serî. Hê zêde, ew ê weke 28 pirtûk veşandin. Helbestekî Fêrîkî Ûsif de wiha nivîsiye, Mîna toxim direşînim pirsêt melûl ser kaxez. Vê pey min re gul din gelo, bigihîjin, bibin rez? Yan hêsirê kesî ser de vê neborin wek baran û bê xwe de wê birizin, pûç bin, herin bêdeng hez? Na bi xêr birêz û hêja efrandinê te narizin, pûç nabin û naçin bêdeng û hes. Her helbesteke te wek cewehireke giranbiha kete li nava edebiyata kurdaya klasîk. Helbet jî bi saya emekê helaliya te şîrhelal jî. Bi fikra min malbetên wekên Hecî Cindî, Fêrîkê Ûsif pir kêm in nava dîroka Kurdistanê de. Malbeta Hecî Cindî xizîna û gulistana çanda kurdî ye. Gulistaneke gelekî geş û rengîn e. Bîna her gulekî vê gulistanê, xweşikiya wê, rengê wê ne wek ya din e. Dema mirov dikeve navê gulistanê dilê wî nagire ku tenê çend gulan bîn bike û yê din berde. Gelo çawa bikaribî kurtî ser vê gulistanê serpêhatiya her neferekê vê malbetê binivîsî? Belê neyê saye bi kurtî çîroka her neferekê ji radyogudarên yê hêja re bibêjin. Malbeta hane qedirbilind hêjayî lêkolîn û hînbûna berfireh ye. Dibê pêwîstiya civaka me heye haş dewlemendiya xwe hebe. Bi hêjayî qedir û qîmeta van mirovên emekdar bizanibin. Yên ku temamiya jiyana xwe pêşkêşî pêşdabirina kultûra gelê xwe kirine. Bila ev gulên bînxweş û delal ji bax û boxçên gelên me kêm nebin, daha zêde bin û gul vedin. Bêgilî, Frîda Cewarî, xanim xatûna Kirmancî, dota şîrhelal, kebaniya dilsoz, dayika dilrem, bi saya kar û xebata xwe, xizmeta xwe li çand û vîjeya kurdî de kedeke layiq bûna silsileta hişt. Li baxê min bû zivistan Wey dîlberê li Gulistan Li baxê min bû zivistan Wey dîlberê li Gulistan Hay dîlberê li Gulistan. Çelmesin gül bağı bustan Veran ezeyim malem xirab Hey dilbere dümen ale Ferhiyeteran vidi kale Nexweşekî pir be hale Hey dilbere hümen ale Ferhiyeteran vidi kale Nexweşekî pir be hale. Sübhacın abi terateni Halek cıkhala yerdeni. Sübhacın abi terateni Halek cıkhala yerdeni. Halek cıkhala yerdeni. Tevezzin kirim berdam dünyayı Viran ezim malem xirab Wey dilberi kemen ale Ferkiye teyran idi kale. Nexweşeki pir hale. Hey dilberi kemen ale. Ferkiye teyran idi kale. Le kaleki pür delale. Ey dilberi de tuzani Kulik ve bun çiyabani. Ey dilberi de tuzani Kulik ve bun çiyabani. Kulik ve bun çiyabani. Bülbül pırsker fekikane Veran ezem malem xirab Hey dilbere tümen ale Fekiyeteyran gidi kale. Nexweşekî pir be hale. Hey dilbere tümen ale Fekiyeteyran gidi kale. Nexweşekî pir be hale. Guhdarên ezîz vegudariya bernameya Radyo Riya Teze ji rêzenivîsa jinên navdar kir. Careke din heftiya tê dîsa ser vê navnîşanê em ê rastî hev bin. Bername Bahara Stûrkî pêşkêşî we kir. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.